Di heman hevpeyvîna xwe de bîneran hêja ji Foza Yusuf dipirsin ka mijara yekrêziya Kurdî li Rojavayî Kurdistanê gîhaştiye kîjan qonaxê. Ew bersivê dide û dibêje heta wekî vê gavê ev mijar yan jî ev bûyer bi rengekî erênî dimeşe û yanî dê gavên pêştir di demên pêş de werin avêtin li gor daxuyaniya wê lê balê dikişîne ser xaleke din. Ew piştrast dike ku ne tenê li Rojavayî Kurdistanê pêdivî heye ku tevahiya Kurdan hevgirtina xwe êdî ava bikin. Daxwaz dike ku êdî dem hatiye Kongreya Neteweyî ya Kurdistanî were lidarxistin da ku Kurd bikaribin vê serdemê qezenc bikin. Foza Yusuf dibêje ku heta niha xebatên yekrêziya Kurdan li Rojava bi awayekî erênî dimeşe û hin hewldan ji bo pêşdeçûn çêbibin lê yan jî hin hewldan çêbûn ji bo perçebûn çêbibe lê bi ser neketin. Foza Yusuf diyar dike ku gerek ev hevgirtin xurtir bibe û ne tenê li Rojava di nava hemû Kurdan de dema Kongreya Neteweyî ya Yekîtiya Demokratîk a Kurdan hatiye. Foza Yusuf got ku ji her demê bêtir ev zemîn vêga ava bûye û eger ev hevgirtin bi pêş bikeve wê ev serdem yan jî ev sedsal sedsala Kurdan be. Jin herî kêm 50% gerek têd beşdar bin. Çima têd beşdar nebin? Êrîşek pir mezin li ser.